Baranê wêrek. Baran bi bavê xwe re li klînîkê rûdine. Loloyê maymunê wî yê pêlîstok jî bi wî re hatiye. Lolo di çenteyê Baran de raketiye. Baran dibêje, ez ji derziyan hez nakim, ew min diêşînin. Baran, bi saya van derziyan tu dê tenduristtir bibî. Dibe ku tu bitirsî Baran. Bavê te dê li vê derê amade be û Lolo jî. Dengekî bilind got: Dora Baran e. Bavo dibêje: De em biçin Baran, dora te hat. Baran dibêje: Ka em îro biçin malê û sibihê vegerin. Bavê wî dibêje: Qey te ji bîr kir ku min ji te re gotibû wexta derziyê li te bixin, tu xwe wêrek bikî, ez dê lolîpopekê bidim te. Baran got: Lolîpopeke sor. Baş e, vaye ez hatim. Doktor bi Baran bişirî û pirsî: Ev meymunê te ye? Em derziyê li wî jî bixin. Baran pêşî li bavê xwe nêrî, pişt re li Lolo nêrî, serê xwe hejand û got erê. Doktorê got: Pêşî dora te ye. Doktorê pirsî: Tu dê alê min bikî ku ez derziyeke biçûk li meymunê te bixim, da ku ew baştir bibe? Doktorê got piş û derzî li meymunî xist. Doktorê got: Niha jî dora te ye. Ew li ser tîşortê te süper lehengek heye? Wê got piş û derzî li Baranî xist. Baran got: Ax! Wey, ne ew qasî xerab bû? Doktora wî got: Ez dizanim piçikekî dişewitîne. Lê va karê me qediya û tu gelekî wêrek bû. Baranê wêrek, lolîpopek bi dest xist.